Na hevan mı? Hunzanın li Türkiye naha rewşa civakî gelekî xirab biye. Li her derê xirabî, pîsî, çete bihêz bûne. Qismekî dewleta Tirkiye di nava çeteyan de cih digire, çete di nava dewletê de cih digire. Hakimê wan, savcî wan, dozgerê wan tev weke çete tev digerin, dîplomê wan hemî sexte ne. AKP ji bo ku bikaribe mirovên xwe li dadgehan bi cih bike, hem dozger hem hakimên sexte li wan de re bi cih dike, bi talîmatê wan birêva dibe. û di vê navberê de çete jî diçin bi mirovên AKP'yê re fotoğrafa dikişînin, xwe weke mirovên AKP'yê yan MHP'yê nîşan didin. Tevlê suîqastan dibin. Suîqastê ku dewleta Tirkiye bixwaze pêk bîne, bi destê van çeteyan pêk bîne. Di vê navberê de weke baxşîş, weke diyarî yan jî berdêla van cinayetê wan çi dike? Rê nîşanê wan dide, rê dide wan ku bikaribin li gorî xwe pere qezaş bikin. Yek ji wan çeteyan jî çeteya xestexaneyan e. Beşa lezgin ya xestexane ji xwe re vekirine. Mesela zarokekî dema tê dunê ji diya wê digirin, dibêjin zaroka te nexweş e, radikin beşa lezgin ku bawekî qaçax hatiye çêkirin di destê çeteyan de ye. Çete çi dikin vî zarokê digirin, di berdêla vî zarokê de ji sîkorteyên dewletê pere digirin. Yek, du, du, sê, bîst wextê ku hûn hesab bikin bi xasî sed du zarokan û tim wisa xwe nû dikin, dubare dikin. Wê demê xestexane ya sexte pir pera qezenç dike ji sîkorteyên dewletê. Halbuki ew zaroka ku nû hatiye dunyayê ne nexweş jî tamamen formalîte ye, bahane ye ji bo qezencê. İjar ji ber ku li wan nexweşxaneyan sîstem tune ye, doktor tune ye, tenê hin cîwanên ku xwe weke hemşîre nîşan didin li wê derê wezîfedarin, ew jî nikarin xwedî li wan zarokan derkevin, çi dibe? Zarok dibihejin, dimirin, jiyana xwe ji dest didin û niha ev biye mesele. Çeteyekî derket holê bi qasî 15-20 kesin li ser navê MHP cinayet pêkanîne, li derveyê welat jî hin kes ji van çeteyan hatin girtin li Tirkiye. Serokê vê çeteyê çû dozger tehdît kir, dibe tu mirovê min serbest berde. Eger serbest ber nedî, em adresa te, mala te nas dikin û em dikarin qirra malbata te. İjar ev niha biye mesele. Tabii wextê ku bu mesele civak rabû ser piya, nerazîbûn çêbû, niha mirovên AKP, MHP wezîr derketine daxuyanî didin. Dibêjin ev meseleya salekî ye, ev salekî em li pê wan digerin, em dixwazin vê meselê hal bikin. Ama çiqas hal dikin, nizanim ji ber ku hemî tevle hev biye. İja di derbarê vê rizîbûna di nava civaka Tirkiyeyê hin hunermend derdikevin, nerazîbûna xwe nîşan didin. Yek ji wan hunermendan Mahsûn Kırmızıgül e. Ka em dirin daxuyaniya wî çi ye, ew çi dibêje? Pir balamik kişand ji ber vê yekî manî qis nava nûçeyê xwe. Ji bo me giring e, hunermendekî ku li Tirkiye bi navû deng e, meşhûr e, di dema xwe de albüm çêkir, stranên Kurdî jî got, gelek fîlm kişandine. İjar wextê ku di derbarê van rizîbûna civaka Tirkiyeyê daxuyaniya wî hebe, ez vê derê bu ara parve dikim, ka em godarkin çi gotiye. Yani bi şiklekî îsyan kirî li hember vê rizîbûna di nava civakê de û dixwaze guherîn çêbibe. Çima mühim e? Çünkü eger mirovên li ber kamerayê, mirovên ku dengê wan zêde bilind dibin, van pirsgirêkan bînin ziman, mesele zûtir çareser dibe. Di nava civakê de eger însanên ku mikrofona wan pir deng venade, însanên ji rêzê wextê ku nerazîbûna xwe beyan bikin, yek, du, sê, pir zêde tesîr li civakê nake. Ama insanekî milyonan şopînerê wî hebin, milyonan însan lê teqîb bikin, kodar bikin, yan jî goh bidin gotinê wî, eger tiştekî bibêje bi qîmet. Ji ber vê yekê baş e. Hunermendên meşhûr divê dengê xwe derbixin ku civak jî bide peyê wan. Ka em binêrin Mahsûn Kırmızıgül çi dibêje? Hunermendê Kurd Mahsûn Kırmızıgül rehneyên tund li rewşa nihayê li Tirkiye kir û got mirov li hember kîjan kêmasiyê serî hilde wê her kêm bimîne têrê nake, xirabiyan çar aliyê me dorpêç kiriye. Resmen isyan kir, dibêje welat têk çûye, her der genî bîye. Mahsûn Kırmızıgül li ser hesabê xwe medya civakî isyan kir, balkişan ser mijarên civakî yên wekî feqîrî, xîzanî, bêedaletî, tundî, şîddet, kuştina jinan, istismara zarokan, bi taybetî jî feqîriya ku di nava civakê de pêş ketiye. Yani hêza kirînê tunê di nava civakê de, Kırmızıgül bal dikişine ser van mijaran. Xirabiyan dibêje çar aliyê me dorpêç kirine. Li aliyekî bavên xwedî rûmet ku nikarin kincên dibistana ji zarokê xwe re bigirin û ji ber vê yekê întihar dikin, xwe dikujin. Li aliyê din yên ku ji bo xatirê pereyan her cure xirabiyan dikin. Ev her du alî li eynî welatî dijîn dibêje. Zarok ne ewlene, ne dibin garantî dane,
jin di nava tirsê de ne heywan ajal rastî zilmêtên hinek kes li ber dibistanan maddeyên hişbir difroşin her roj jin têne qetilkirin çetên mafya li kolanan terorê pêkitînin bazirganên olî xeyal dikin ku vegerin tarîtiya serdeman navîn siyasetmedar bi baronên maddeyên hişbir re mil bi mil dimeşin siyasetmedarên ku îro di nava hikûmetê de cih digirin dibêje bi çetên maddeyên hişbir re mil dane milê hev bi hev re hevkariyê dikin. Li aliyekî xelk birçîye li aliyê din diz bi gendeliyê dewlemendiya xwe zêdetir dikin keçên bêguneh ên ku li sîwîxaneyan yetîmxaneyan neçarî fihuşî têne kirin xestexaneyên sexte têne avekirin ji bo qezenca pereyan û dibin sedemê mirina pitikan ew jî hatiye baskirin di nava peyama wî de mirov li hemberî kîjan kêmasiyê serî hilde wê her kêm bimîne xirabiyan çar aliyê me dorpêç kiriye ev rêzîbûn ketiye nava damarên kûr yên civakê eger hukuk ji nû ve neyê pêkanî eger siyasetmedarên paxij dernekevin ser sahnê kesên wêrek kesên bêtirs eger wezîfeya xwe pêk neynin welat wê têk biçe kes nikare be vî welatî ji vê rewşê bifilîtîne xilas bike. Dibêje Masûm Kırmızıgül xwazî hemî hunermendan daxuyanîn bi vî şeklî davana ketibana nava hereketê. Xwazî van hunermendê me di meseleya Kurd û Kurdistanê de jî dengê xwe bilind kire bana lê em tev dizanin ku di dilê wan de Kurd Kurdistan heye ji ber rewşa Tirkiye nikarin dengê xwe bilind bikin ji ber tirsa wan e tirs jî tiştekî însanî ye mesela Kurd meseleyekî xeter e herkes nikare tiliya xwe bidestê zehmet e divê mirov hinek wan fehm bike însan hene dixwazin karê xwe hunermendî bi rêve bibin lê belê carna wextê firsend dibînin alîgiriya xwe beyan dikin yani ez pir hez nakim însana reş bikim însanekî wextê tirsonek be yani reşkirinê heq nake dedî tirs tiştekî însanî ye ez binêrim li peyamê ve binêrim kewûn çi dibêjin Rıza Çiçekli kaç em bijin çi gotiye dibêje Masûm Kırmızıgül şeva Ahmed Kaya hate lînçkirin rolekî pir nebaş lîst pêwîst e tur cerê nejbîrkirin em naxwazim navê wî mirovê bibîsim erê ew li wê derê bû poşmaniya xwe anî ziman yani tu kesekî dikare îdia bike ku ew li dijî gotinên Ahmed Kaya ye ya mantiq tê tune îşa wextê ku di nava wê qelebalixiyê de mirov helwestek wêrek nîşane de ji bo wî migavetin bas kir veya nabe suç lê wextê tev li êrişê bibe dibe suç mirov tabî kî hêvî dike ku helwestekî wêrek mirov nîşan bide dema ku neheqî li hevalekî mirovan li dostekî mirovan têkirin rast e mirov cesaretê hêvî dike ji mirovên xwe em jî dizanin ku Masûm Kırmızıgül bi xwe dixwaze krîbên Kurdî çê bike dixwaze stranên Kurdî bibêje qet nebe wekheviya milletê Kurd û Tirk dixwaze em nîqaş nekin em vê meselê derbas kin şivan perver natirse mesela tu jî îronî dikî rojîn mesele na şivan perver natirse ama helwesta wî hinekî cuda ye doh min vîdeoyekî taybet qasî 4 deqe li ser wî çêkir ez ana peyamê ve dixwînim ama tiştekî wisa xirab tune yani em ji xwe berpirsiyarin divê em xeta nekin em wêrek bin em xwedî cesaret bin ew baş e